Kurdek bi navê Hoşeng Eyûb ku temenê wî 53 sal e ku bi serdan, bi ziyaret çûbû Îstanbulê, ev du meh in wenda bûye, malbat nizane li ku derê ye. Birayê wî Riyad Eyûb ji Rûdawê re dibêje, Hoşeng yanî birayê wî yê wendayî ji çar mehan ve ji Almanya çûbû Tirkiyê, li Îstanbulê bi cih bûye û xwestiye êdî li Tirkiyê bimîne. Lê. Bi xwe ji ber ku îqameya wî ya Almanya hebûye, problema wî ya bi cîbûnê li wir tune bûye, lê ji 16 meha Adarê ve wenda bûye û heta niha kesek tiştekî li ser çarenivîsa wî nizane. Herî dawiyê roja 16 Adarê meha siyan demjimêr 4:38 deqe li taxa Aksaray ya Îstanbulê wenda bûye. Ev jî dîmenên wî nin, ev dîmenên herî dawiyê ne. Berî ku wenda bibe ev dîmen kişandine. Li taxa Yusuf Paşa ya Îstanbulê ye. Di dîmenan de jî diyar dibe êdî pişt re pêwendiyên malbatê pê re namînin. Malbata wî dibêje ku kesek tiştekî li ser bizanibe bila wan agahdar bike. Û birayê min şazdehê heyva siya ve li Stenbolê nema me tiştek jê hes kir, ne deng, ne tiştek, ne telîfon, ne tiştek. Û hêviya me ji we heye hûn dengê me bigihîne alemê. Xwişka Hoşeng Emîne Eyûb ji Batmanê ji Bakurê Kurdistanê li gel min e. Emîne Xan dembaş bi xêr hatî. Dikarî hinekî ji min re behs bikî? Birayê te Hoşeng Çawa wenda bû, we lê pirsî, nepirsî? Yanî rewşa herî dawiyê ya wî çi ye? Çawa em lê nepirsîn? Walla me lê pirsî, me deverek nêşt. Berê me didane ku derê em diçûn. Em çûne polîsa, em çûn me şikayet li her ciyê kir, kesî çare nexiste destê me de. Em çûne Stenbolê, me evûqat jî girt, evûqatê me jî bi kêr nehat. Evûqatê me ser telîfona te ye. Ez dibêjimê ez dibê here devereke ku em dibêjine te here naçê. Naçê. Dibê ez ser Devera ku hûn telîfona dibêjin me. here ku der e? Devera ku hûn dixwazin avûkat, muhamî biçe wê derê ku der e? Ê em dibê her bigere here hepsa bigere, here li kampa bigere naçê. Aha. Naçê. Baş e. Naçe ser Berê telîfonê ya. berê Telîfonê çê nabe. çûn û hatina wî ya Tirkiyê normal bû. Berê berî ku vê dawiyê hatib wenda bibe wenda bibe. Berê gelek caran çûye Tirkiyê. Ha hatiye hatiye gelek ji xwe hatibû go dakeve hatibû go bi werê ba me. Yanî we hev nedît. Na wallah me hevdû nedîtiye. Xwedê ji ser sebeba re nehêlê me hevdû nedît wallah. Aha. Hêvî û ricaya min Çima ji ê ku hatibû? dengê me bike hema. Erê ev tê bi kêfa xwe ba. Çima hatibû Tirkiyê? Ê hate Tirkiyê got ez ê ême serîkî zê ême ez ê ême bawa zê zaroka bînim got sebra min li wî alî nayê ez ê vegerime vir. Berê li Tirkiyê nehatibû girtin yanî tu girtinek tu dawe li dijî wî li Tirkiyê tune bû? Na na hema çû çû serê sibehê bi min re xeber da saet 12 bû. Piştî wênakê yanî hew pêjin jê hat. Hat go go gotina ez ê çime çûwe berber û ji berber neçûwe malê. Em dikin nakin muhamiyê me jî ne kamîra ji me re vedikê, muhamiyê me ti çarê nadê ber ma. Em çi dibêjinê de yanî weke xwe dikê weke me nakê. Ê em nema zanin Hûn em jî telefona nizanin wî birayê dikin? Telefona wî girtiye, vekiriye, kesek cewabê dide? Ez wallah ez ez her şeviq her êval telîfonayê dixwim wallah telîfonayê girtiye. Aha. Baş e, hevalên wî yên ku li Îstanbulê bûn pê re dida û distandin. Qet tu hûn bi wan re axifîn bi hevalên wî re? Çi dibêjin? Yek îslamê min jî çû ba wana kê navê yekî Evdallah ye û yekî Ebûlmecid e. Aha. Çi dibêjin Ev her du ne ev şeka me her du ka ême ême ez ez dibêjim te şeka min ji Evdala diçê. Şeka min ji Evdala jî çê, şeka min ji êdî jî çê. Aha, çima? Dêmek ê destê wa dêmekî tê de heye ma wexta ku destê wa tê de nîbana ê çima xwe dine alî em li telîfonê wa dixin telîfona cewaba nadin. Kî ne ew Ebdela û Mecid te got? Ew jî ji bajarê Sûrî ne ew jî. Kurd in, Ereb in, kî ne? Na, kurmanc in. Çima şibha te diçe ser wan her du kesan? Xwedê ez ser wa neke. Em em ez dibê ji destê wa çûwa. Ji ber zerara Hoşeng li kesî tune bû birayê me. Zerara Hoşeng negihe benî beşerekî. Kê xeber da we hûn çawa pê hesiyan ku wenda bûye? Çawan pê hesiyan saet yazdehê bi şevê bûn pê hesiyan. Kê ji we re got? Hevalî wî ji Riyad re gotibû. Ne li cem polîsan e yanî li Tirkî negirtiye. Em nizanin, em nizanin yanî em jî em jî va me xwe em jî hêvî û ricaya me ji we ye yanî kî kesê hesab me bike yanî hema ku xeberekê jê bihîstin hema xeberkê bidin ema. Emîne, xwişka Emîne. Nizam zê çi bêjim. Muhamî biguhêrin çima hûn muhamî naguhêrin? Çima hûn parêzer naguhêrin? Muhamî cewaba kesî nade. Muhamî li kesî navegerênê. Çend sal in li Almanyayê birayê te Hoşeng? Salekê ma. Çima xwest li Tirkiyê bi cî bibe? Yanî kar dikir li Tirkiyê karê wî hebû sebeb yanî dixwest li Tirkiyê çima bi cî bibe? Wallah kar nedikir ma karê çikê got sebra min li wir nayê got zê vegerim zê ê me ba te min got de were ser sera ser çava. Zarokê wî li Almanya ne? Zarokî tune ne, ne ne mizewc e. Ha ne zewcî ye. Baş e biçin cem polîsan, biçin gilî bikin, lê bigerin kesekî we li wir tune ye ku alîkariya we bike. Got heme filan dernekê, ez çûme filan dernekê, ez çûme ya ez geriyam, em çûne polîsa, em çûne muxaberata, em çûne em çûne cem hemika, kesî tiştek nexiste destê me de. Yanî hûn texmîn dikin ku negirtiye. Ê wallah em em rabin çikek em nizanin ha em jî va me ji bo çi me telîfonî we kir em nizanin ne girtiye Ez dixwazim çima ez van pirsan dikim ji bo ku xelkên me yên ku temaşe dikin bi we re bibin bibin alîkar bi rastî ji ber wê ke ez hez dikim bi we re bibim alîkar yanî hemû kesên ku niha li me temaşe dikin çi li Tirkiyê çi jî li bajarên din yên Bakurê Kurdistanê alîkar bin Her kesekî ku tiştekî li ser Hoşeng Eyûb bizanibe, malbata malbatê agahdar bike wê çawa meselen yek eger pê hesiya li cihekî dît wê çawa xeberê bidin we. Telefona te yan jî telefona we yan jî tiştek heye ku te ez bere niha bêjî? Wê çawa xeberê bidin we? Ê çilo xeberê bidine me ê me navî di Facebookê de jî neşiran na karin ser Facebookê jî bigerin. Piştî ku wenda bû, piştî ku wenda bû, hîç kesek kesekî telefonî we nekir, hîç kesek we re we re deng nekir kesekî. Na, na, hew hevalî wî tenê bûn, hew Ebûlmecid tenê ew û Ebdella bûn hew. Aha. Ebûlmecid û Ebdella wenda ne, li ku derê ne ew? Li Stenbolê ne. Û xwe vedişêrin? Ew ne Ê? Xwe vedişêrin naxwazin hûn wan bibînin? Ne ku xwe diveşêrin, xwe naveşêrin, na xwe neveşartna. Ê ma çim madem xwe venaşirtine hûn çima nikarin wan bibînin? Kesekî we li Îstanbulê tune ye? Na kesekî me nîne ez tenê ez tenê li vir im yanî kesekî me li vir tune ye. Yanî em daxwaziya me vê cema win kîja kesê ku yanî hes xeberekê tiştekî jê bibîsê em hêvî û rica ne ji wa belkî hema hûn çarekê bikin xeberekê hûn bidine me. Belê her kesekî tiştekî li ser Hoşeng Eyûb bizanibe malbatê agahdar bikin çi li Îstanbulê çi li Batmanê li Enqerê çi li Îzmirê li Mêrsînê li wan deran li ku derê be Hêvî dikim hûn bibînin Hoşeng û sax û selîm vegere cem we. Zor zor spas. Emîne. İnşallah amîn. Wallah hisreta me ma ew wallah. Çilo kin Xwedê çêkê. Xuşka Hoşeng. Xwedê heqî wî naziyar nehêlê Rabbî. Xuşka Hoşeng Eyûb. Xwedê bê wî. Ew kesê ku ev du meh in li Îstanbulê wenda bûye ji Batmanê li gel min bûye. Gelekî spas.